Hûn tirêzînan nas dikin? Tirêzîn li vê derê nizam navekî din lê dikin lê berê li Sûriyeyê tu qîmeta wan tirêzînan tune bû. Şerm bû kesek xwe li tirêzînê bike biçûk dihate dîtin. Meselen yekî yek biçûk kiriba digot tu ancax dikarî li tirêzînê siwar bibî yanî nexweş bû. Lê binêrin li Sûriyeyê ew motora sêdolabî çiqasî qîmeta wê niha çêbûye. Qîmeta wê gelekî mezin bûye. Ew niha bi karek ambulansê radibe, alîkariya bi lez ji nexweş û birîndaran re pêşkêş dike. Saziyeke opozisyona Sûriyê li bajarokê Dana ku girêdayî parêzgeha Idlibê ye, tirêzîn kirine ambulans. Temaşe bikin. Li bajarokê Dana yê bakurê Idliba Sûriyê rêxistineke mirovî matorekî sêdûlab kiriye ambulansek û du kes wê ambulansa biçûk bi kar tînin. Da ku bikaribin di dema şer û bordûmanê de derbasî nav tax û kolanên teng bibin û birîndaran veguhêzin nexweşxaneyê. Berê ez li Helebê rizgarker bûm. Me ev ambûlans çêkiriye weke alternatîfa ambûlansa sereke bi hemû mîkanîzmayên xwe. Bileztir e û dikare di dema bordûmanê de alîkarê me be di çalakiyên rizgarkirinê de. Bi taybetî di nav kolan, sikakên teng û kavlan de. Em ê gelek xelkê rizgar bikin. Niha em bi hawara haleteke jehrîbûnê ve çûn. Me nexweş bi lez ji mala wî veguhest binkeya tenduristî. Em ji ambûlansa mezin bi leztir çûn û hatin. Rewşa şer û bordûmanê ku rojhilatê Helebê di sala 2016 an de tê re derbas bû, wiha kir ku ev rêxistina mirovî vê ambulansa sêdolab bo tax, kolan û skakên teng di dema bordûmanê de çêbikin. Me ev nêrîn ji rewşa trajedîk a Helebê wergirt. Dema me bi zorê birîndar di nav sikakan de rizgar dikirin, dema me ji ber kavilan û paşmayên şer nikaribû bi lez birîndaran derxînin, bi riya ambulansên mezin kar zehmet e. Li gor çavdêrên peywendîdar, rast e, rêkeftina Putin û Erdogan şerê pêşbînîkirî yê Idlibê li paş xist, lê çalakvanên xwecihî di wê baweriyê de ne ku êrîşa ser Idlibê ji aliyê hikûmet, Rûsya û grûpên Îranê ve di dawiyê de her tê kirin. Ew yek jî piştî ku nakokî li ser rêkeftina navborî di navbera Tirkiye û Rûsyayê de derketin. Tirkiye dibêje rêkeftin berdewam e, lê Rûsya tekez dike ku rêkeftin demkî ye û divê hikûmet li Idlib û bakurê Sûriyeyê serdest bibe. Lolo Xan, Rûdaw.